Mijare me mêvandariya mamosta Ebdulrehîm Hesen serkirde di Partiya Çepa Demokrata Kurd di Sûriyê de kiriye. Li stûdyoyê mamosta Ebdulrehîm tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Em ê ser guhartina demografî ya Rojavaya Kurdistanê rawestin ji dema ku PYD desthilatdarî wergirtiye heta ji 2011 ku wergirtiye heta wekû niha yanî wekû rêje heta çi radeyekê PYD ew demografiya Kurdî, gundên Kurdî, bajarên Kurdî guhartiye. Belê serçava. Berî her tiştî divê em zanibin bê mana wateya ku demografî bê guhertin çi ye. Ne tenê hema yekî wê ji mala xwe derkeve û ji mala wî derxîn û yekî têxin şûnê bibe demografî. Demografiya siyasî heye û demografiya sukanî heye û demografiya ê xwedîcî ku ji cihê xwe derkevin. Ev jî sedema wê heye dest pê dike ne ji ana de lê berdewamiya wê ta ana berdewam e. Ji wexta Hafiz Esed wî desthilatdar û Beşar Esed layê wî dû de heta vê demê berdewam e. Ji dema ku Mexmûrîn hatin, ew kesê ku ji Reqayê hatin bi cî kirin di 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 cihê Kurda de li ser 375 kîlometre dirêj bûn, 10 heta 15 kîlometre pahn bûn. Evana ew kesana anîn bi cî kirin wê herêma Kurdî de. Piştî wêna biryarin dijî derketin li dijî Kurda ji ji rejîmê wek qanûna 41 2004 de Kurd gelek ji wan ev tiştaya tiştê ku li ser Kurda hat bicîkirin li ser Ereban hat. Vê de ew pirs mamoste Ebdirehîm vê de yanî ew pirs tê holê ew hemû pîlanên şoveniyê ku rejîma Esed bicî kirin karîn demografiya Rojavayê Kurdistanê biguherî? Na Kurd gelekî bi erda xwe girêdayî bûn. Negiha wê asta ku wek ana gotê de di halê hazir de. Lê berdewam bû piştî ku piştî ku PYD baskê PKK hat xwe kir desthilatdar di Rojavayê Kurdistanê de mexabin tiştek nehat guhertin bêtir yanî eynê ew kar berdewam bû. Em dibînin îro ro çima demografî tê guhertin. Leşkeriya neçar ev biryarê gotê stendin di derbarê xelkê de di meîşeta wan de di di herêmê de ketin astengiyê de revandina zaroka revandina keça Ez te bêjim evana sedem min bûn ku xelk herin ji welatê xwe derkevin, penaber bibin. Penaberbûn encameke penaberbûn ne netîceyê, encam e. Encam netîce vê encamê van kiryaran ku tê stendin derbarê xelkê Rojava de. Lê em dibînin beramberî wê na îro ev PYD serê 80% ji wan Ereb in. Ew kesê ku tev xwe kirine rêveberiyê birêz dibin Ereb in. Ne Kurd in. Navê çi ye ev ev penaberbûn valayekê çêdikin. Ew valabûn divê bê dagirtin. Baş e Mamoste Abdurehîm Bêdir yanî em karin bêjin ku PYD ew proja rejîmê ya ku Mihemed Talib Hilal zinara erebî ya şofînî kember erebî yanî PYD dirêjpêdera wê projê bû li Rojava Kurdistanê yanî ew proje berdewamî pê da heta weke niha ew proje sedî çiqas bi cî kiriye? Ev proje heger bi hemdî bû heger bê hemdî bi berdewam e. Berdewam e ew proje berdewam berdewam e lê em dibînin PYD destê xwe datîne ser mal û mewdanê xelk na ji Rojavayê Kurdistanê hin jê jî ji ji projeya a siyasî pêş nakeve. Îro ro li ser erdê Ene kesî heyî ew guftûgoya kurdî li paş ket. Herêm ketî astengayek jiyan zor zehmet e. Îro ro xort tu ayînde li pêşiya wan tune ne ku berdewam bin bimînin li welêt berê xwe didin penaberiyê. Baş. Te destpêka gotinê xwe de te got Mamoste Abdurehîm ku demografiya guhartina demografiya siyasî heye û ya sukanî ya xelkê. Siyasî PYD çawa ew guhartin bi cî kir? PYD xwe tenê dibîne desthilatdar. Kesî nabînî şirîk ji xwe re li Rojavayê Kurdistanê. Belê. Bi serpereştiya Serok Mesûd sê peyman hatin emze kirin yek neçû serî. Yek ji wan em neçû serî. Dîsa ENKSê dîsa berdewamî kir bi serpereştiya Amerîka ku karibin ev hîwar li Kurdî li Kurdî li pêş xînin mexabin neçû serî dîsa. Dîsa sedemê wê PYD bû ku ev hîwar nere serî. Wek berî ana me got PYD xwe tenê dibîne desthilatdar, kesî nabîne ya tu bi min re ya tu dijî min e. Baş. Ji rûyê sukanî ve çawa PYD çi plan, çi xeta bi cî kirin heta ku ji rûyê sukanî ve weke te amaje pê kir xelkê Rojavayê Kurdistanê ew proje, ew guhartin demografî bikeve warê bi cî kirinê de? Di berî ana me got ev ev tengbûna ku ku çêdibe li ser xelkê ev biryarê ku tên tên stendin Piştguhkirina piştguhkirina daxwazê xelkê li Rojavayê Kurdistanê ev biryarê ku tên stendin ew dihêlin ku xelk penaber bibin û dev ji welatê xwe biqerin û cî valahîkê çê bikin ev valahî normal e wê kesin dibin. Ev ev valaya ku çê dibe ekîd wê bê dagirtin ji kesin din. Baş. Mamoste li vê dirê yanî ev hemû metirsiyê ku hene li ser Rojavayê Kurdistanê bi guhartina demografî çare jê re çi ye? Yanî sinûrek jê re were danîn çi çareyeke bi lez heye ta ku Rojavayê Kurdistanê ew rêja ku te behs kirî Kurdan bimîne li ser xaka Rojavayê Kurdistanê û hewa nehandan teşcîh bin ku vegerin. Divê esbabê manê hebin. Yani ew ew sedemê ku ku dihêle ew kes herin ew sedem nemîne. Ew sedemana Ew sedem çi ne? Ew sedemana wek me ana anî ziman sedemê meîşînê, sedemê siyasînê, sedemê xwendinê, sedemê leşkeriya neçar e, sedemê revandina zarokayê, a keçayê ev tiştana ku dihêlin ev tişt nemînin û şeraketek çê bibe di navbera pêkhatiyê Kurdî de, di navbera ENKSê û TEVDEM de, wê alîgirê wê jî wê emanek li cem wan çê bibe, wê karibin dej welatê xwe neqirin, vala nekin. Gelek spas ji bo Mamosta Ebdirehîm Hesen, Serkirdedê Partiya Çepa Demokrata Kurd li Sûriyê ku tu min re bûyî. Gelek spas.